Ey gurbetê ey gurbetê ey wah ji te ye. Biyografyaya Seîd Eliyê Findikî. Seyîd Eliyê Findikî li quntara çiyayên Botanê di sala 1892yan de li gundê Findikê kaniyeka zelal teqiya. Ew kanî Seyîd Eliyê Findikî bû. Biraziyê wî Mela Seîd Erzen di pêşgotina dîwana wî de wiha dibêje, Seyîd Elî kurê Seyîd Silêman, kurê Seyîd Îbrahîm, kurê Seyîd Umer, kurê Mela Hesenê Xetîb e. Ev malbat bi rêya Şêx Evdilqadirê Geylanî digihêje Îmamê Hesen. Dema ku Tetaran bi ser Bexdayê de girt, kalikên wî koç kirin. Hatin li Erzenê bi cih bûn. Seyîd Elî zarokatiya xwe li Findikê derbas kir. Pêşî li nik bavê xwe xwend. Piştre ji Findikê derket çû Harûnan û li wir feqetî kir. Piştre jî li gundê Bafê li nik Mela Îsmaîl, li Kercosê li nik Mela Necmeddîn, li Bişêriyê li nik Mela Îbrahîmê Korikî xwend. Paşê çû Farqînê, li mizgefta Behlûl Begê, li cem Miftî Seyîd Evdirehman, Mela Hesenê Kiçik, Mela Yaqûb û Mela Hamîd heft salan xwend. Elî rabe heta kengê tu xafil bî bi vî rengê bişo qelbê ji vê jengê hera rê rast di cehdê de. Te bê fayde umir bûrand di qelbê xwe leîn rûnand heçî qencî te jê fûrand rija tev çû bi erdê de. De ka rabe ji vî halî nebe mexrûr bi vî malî qe nabêjî demek xalî diçî axir di qebrê de. Di dinyayê te keyf pir kir te zulm û cewr û heyf pur kir Binêr ka te çi hasil kir di vê resm û di vê rê de. Seyîd Elî ne tenê rêwiyê erdnîgariyê di heman demê de rêwiyê ilmê bû jî. Ji derekê diçû derekê heta bû deryayeka bê binî ya ilm û îrfanê. Mela Seîd behsa serboriya apê xwe Seyîd Elî dike û dibêje, Dersa farisî li cem Hecî Fetahê Hezroyî xwend. Piştî ku vegeriya Findikê demekê li cem apê bavê xwe Şêx Hesenê Findikî xwend û îcazeyeke ilmî ji wî stand. Piştî îcazeyê Şêx Hesenê Findikî keça xwe Rehîme daye Seyîd Elî. Seyîd Elî demekê li Findikê melatiya gund kir, dersa feqiyan da. Di sala 1927 de Şêx Seydayê Cizîrî ji bo dersdayînê ew dawetî cem xwe kir. Li Serdehlê ku gundê Şêx Seyda bû, demeka dirêj ders da zarokên mala Şêx Seyda û feqiyên wan. Li ser daxwaza ehlê Cinibrê Şêx Seyda destûra wî da çû Cinibrê ku gundekî Cizîrê ye û 25 salan li wir ma. Şêx Seyda hem îcazeya ilmê hem jî îcazeya xelîfetiyê daye Findikî. Meded Seydayê Zenganî birêj feyda wekî kanî li vî qelbê qewî canî de belkî bê te ser cadê. Bi qurbana te serdarî di emrê dîn de guhdarî li te pîroz bî sed carî Lîbas û xemla îrşadê. Dikim hêvî û sed zarî li dergahê te ya barî tu xweybext kî evî jarî bi cahê Xewsê Bexdadê. Seyîd Eliyê Findikî xwedî pênûseka pirberhem bû. Her çiqas em wî îro bi kurmanciya wî ya şêrîn nas bikin jî wî bi zimanê erebî şah eser afirandina. Berhemên wekî Hewaşin Ela Tefsîr Qadî El Beydawî di tefsîrê de, Rîsalet El Lem'a di fiqhê de û Zulfeqarê Elî di eqîdeyê de nivîsandin. Gelek berhemên Seyda hene, mixabin ji bilî dîwana wî berhemên wî yên din çap nebûne. Lê belê ya ku Findikî kir Seydayê Dilan dîwana wî ya kurdî ye. Ev dîwana ku bi dehan caran hatiye çapkirin, ji 52 helbestan pêk tê. Piraniya wan qesîde û mesnewî ne. Wî wezna erûzê ya erebî bi kurmanciyeka gelêrî, herikbar û şêrîn hûnandiye. Biraziyê wî Mela Seîd qala vê dîwanê û kesayeta apê xwe dike û dibêje, Seyîd Eliyê Findikî çawa ku alimekî mezin bû wisa jî helbestvan bû. Qesîdeyên wî di nav xelkê herêmê de gelek bi qîmet in û gelekî jî belav bûne. Zimanê ku di dîwana xwe de bi kar aniye gelekî hêsan e, her kes jê fêm dike. Naveroka qesîdeyên wî bi piranî ji şîret û we'zan pêk tê. Ji deverên dûr xelk dihatin cem wî da ku weke teberrukê dersekê li bal wî bixwînin. Seyîd Elî tu caran dilê kesî nedihişt, her tim beşûş bû, gelek caran di sohbetên xwe de henek dikir. Di edebiyata klasîk a kurdî de xurbet ne tenê guherîna erdnîgariyê ye, birîneka kûr a ruhî ye. Seyîd Elî ji kaniya vê êşê av vexwaribû. Wî ev jana xwe ne bi girî lê bi helbestê derman dikir. Hacî Şukriyê helbestxwên vê azarê wiha dinehûrîne. Bihîle û pî laşê nabî Ömer berî mirin habî Çira tedbîrek nakî Ömer berî mirin habî Çira tedbîrek nakî. Dîwana Seyîd Elî ne tenê berhemeke wêjeyî ye, ew di heman demê de dersxaneyeke olî ye, bi şîretkariyê dagirtiye. Her malikeka wî bi ava şerîetê hatiye strandin û bi agirê eşqa îlahî hatiye pijandin. Gelî dost û hevalê min, bikin pirs û sualê min, de hûn bigirîn li halê min, tenê mama di hicranê. Hebîb û nazîdara min, tebîb û gul'uzara min, Çawa bê tinhedara min nebê hadir li meydanê. Ji dûrbûna te zîbayê dinalim ez wekî nayê wekî Mecnûnê Leylayê dikim gazin ji dewranê. Mijara herî giranbiha û balkêş a dîwanê Şerê wî yê bi nefsê re ye. Taybetmendiya herî berbiçav a Seyîd Elî ew e ku ew tîra rexneyê berî her kesî dide sînga xwe. Ew di helbestên xwe de dadgehekê li dar dixe. Elî dibe bersûc û wijdana wî dibe dadwer. Seyîd Elî dinyayê wekî xewnekê û mirinê wekî hişyarbûnê dibîne. Li gorî wî dinya pîreka bêbext e ku xwe wekî bûkeka ciwan nîşan dide. Ew di helbestên xwe de behsa girîngiya nimêjê, tobeyê, xwendina Quranê û dûrbûna ji gunehan dike. Keyfa dinê bê fayde ye, wek xewneka beyhûde ye, qebra reş e mala me ye, Çawa dinê hûn guh dinê. Heyfa evî umrê delal hûn sirf dikin li dinya betal hexta biçin qebrê heval wê heybet û bizdandinê. Dinyayê bavêjin temam. Zikrê bikin dayim mudam da hûn biçin Darusselam ew der ku salih dê çinê. Ji bo Seyîd Elî qesrên bilind û holikên feqîran yek in. Ji ber ku rawestgeha dawî ji bo her duyan jî çaleka teng, reş û tijî ax e. Elî ji dewranê bi gilî ye, dizane ku dostanî û hevalînî nemane, loma bi kezeba şewitî diqîre. Elî pal de were rayê, bişo xwe ji ehlê dinyayê, gelo ma qet te bîr nayê, nedît te ji wan ji xeyr sarî. Eger zahir de ew dost in, di batin de tenê post in, hemî yek kêş û yek bost in, ji wan dûr be bi hişyarî. Heçî hefsar bidê nefsê, muheqeq ev kesê bi tehsê, ew ê paşê biçê hepsê, belê hepsa reş û tarî. Seyîd Elî li derdora xwe dinihêre, dibîne ku dinya bêtam bûye, xweşî nemaye û ya herî kambax wefadarî li holê winda bûye, dibêje. Wefadarî nemaye ey birader, bi cem kê ve biçit ew wî dikit der. Gelek kêm in gelek kêm in wefadar, ji me bawer dikit yê dîtî bazar. Ji bo te ey birader ez çi bêjim, ne lazim ez kula dil ji dil birêjim. Seyîd Eliyê Findikî ev çiyayê ilmê û ev deryaya helbestê di 1967an de xatir ji me xwest. Niha ew li taxa Qelê li kêleka murşidê xwe Şêx Seyda li Cizîra Botanê di xewa xwe ya herheyî de ye. Li ser kêla gora wî ev çarîna wî wekî derseka dawî ji bo şêx û axa û feqîran mîras maye. Di dinyayê heçî rabê, feqîr û şeyx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê, di şerq û hem di xerbê de. Biyografyaya Seyid Eliyê Findikî. Amadekirin û xwendin, Bessam Mistefa. Montaj, Soran Hisên.